Yanî rewş bi giştî em kanin bêjin binirxînin baş dimeşe. Yanî gorî berhemê ku îsal derketî û gorî yanî ev întaca ku derketî baş e. Tu zanî heya niha ta dîroka do me heya 11,500 ton pambo me girtiye. Li her sê navendê me wek te anî bi ziman yanî piranî li kantona Cezîrê me girtî, li kantona Reqa û Dêrezorê piçekî kêm e yanî ne întac kêm e lê bes cotkar zêde ji me re neyînin. Ji ber nizam çi sedemê wekî di hene sedemê ne girêdayî yanî berhemê ne girêdayî ev erd çiqas avêtî lê girêdayî tiştine din in tîcarî ne belkî meseleyê qaçaxîtî hebê. Wisa. Belê Rêzdar Mistefa te behsa qaçaxiyê kir yanî dibe ku ew rengê qaçaxiyê derbas be û wê bi çi awayî yanî dixwazin di kure derbas kin bigihînin kwî derê? Yanî gorî me şopandî yanî hinek çavkanî ji me re dibêjin belkî darine Dêrezorê Dêrezorê avê derbas dikin hinek mehlecê sivîl dişixulen yanî Bi giştî kêm ji me re tê. Yanî wextê em bişopînin kemiyatê ji me re hatî li Dêrezorê û Reqa ne gorî salê berê ne gorî berhem û demê hatî danîn ji wa erdê ku pembû hatî çandin yanî. Pir mudaxele kirine yanî bi taybet aliyê Reqa û Dêrezorê yanî cotkar çawa ye cotkar digê astê ku pembû bînê dixwaze yanî perê xwe garantî perê xwe zû bigire yanî misan difiroşê misan neqdî difiroşê tacir. Yanî wek hevrûkirineke muqarinake çê dike eno ez mesela perê xwe îro bigirim ne hewcî 20 roja de bigirim. Yanî 20 dolara me mesela em bêjin 30 dolarî min kêm be jî mişkile tune. Wisa yani ew dibe. Yani em jî mecbûr bûn em vê serê deynin yani me jî dixwast em sereke hîn bilindtir deynin lê bes li gorî bûrsê navnetewî li gorî şert û mercê kirînê yani teklîfe ser me zêde dibe em jî naxwazin yani me weke me anî ziman belkî berê Hevdîtinê berê me anî ziman belkî em dorê 40 dolarî em dixesirin em me nexwest xesarê hîn zêde bikin saziyê ji bo berdewamkirinê kirîna pembû salê bê. Pemboyê îsal çawa bû? Newiyeta wê çawa bû? Pembû baş bû yanî bi rengek giştî em kan bêjin yanî ne gelekî yanî em bê top top yanî pembû hanê ew lê pembû yanî gorî şert û mercê hewayî gorî yanî zarfê mentiqê baş bû yanî pembû yanî serê dibe ji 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 580 heya 550 wanî yanî fiyatê xwe tên. Yanî ortana derdorê 560 550 tê. Derecê xwe yanî baş in û em jî yanî heqê cotkar didinê vê mijarê de. Tedî şert û mercê me hene meseleyê şilayê ye meseleyê rêjeyê gûzan e meseleyê paqişbûnê pembû xwe ye.